Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin. Neqosên dêran ker, minare kin, doktorên ên dekolte li xwe kirî evdal. Sarincên ji baranên derengmayî, derengbarî hatibû damezrandin bi derbeke neşterê ya dirînde şolî bûne. Barûyên ji evînên nukleerî di serdavên ji krîstalên rokoko hatibûn kemilandin, qîtik qîtikî bûne. Ji xewnên bêxwedî xeyîdî me, vekiya me û hatime janya. Ji nalînên min re vokalîstiyê bike, ji qewmê Peskoviyan re xew heram e. Peykerekî antîk, derizî û mîtolojîk im. Nêm ji min diherre. Li ezmanê hundirê min qaqlîbaz firinên kamîkazeyê re dardixin. Kovanên genimî li ber aşên êşan kêliyekê jî aş nabin, aj nabin, hûr dibin û hey hûr dibin. Ji alfabetan tîpek kêm dibe ku dimirim. Wey wawey lê janiya. Kezeba min dike di devê min re derkeve ji qehra. Çiqas êvarên şînboz bihûr niçûn ji keştiya xeyalan. Çirûskeke ser zêr peya nebû li peravên hestên min ên hesti û çermmayî. Pêxemberekî sexte di nav kirasê xwe yê gewrîboz de bi derawan ve jî destdirêjî min nekir, min venexwend cemaeta xwe. Ferîşteyekê fahîşe sîng venekir. Maharan jî ez ji kom û refên xwe afaroz dikirim. Bi qasî yezdanekî bêqul tenê dimam. Mezhebên şêx û mirîdên wê ez, min diafirand di çarmixan de. Min her çavê xwe desmaka bi xwîn ya destê weronikiyê digerand, bi îşkeîşkeke zengarî mîna guran tim dizuriyam. Hosteyê dînitiyê mam. Goştê hov ji te re recifeke ruh divê, nêrîneke şetiya şûran divê. Ez heta qirikê bin cihê tirbê hilnayêm janya, hilnayêm porkurê. Di tirban de hilnayêm ha. Al enyeta nivisî ne qeder e. Soneya serpêhatiya temenê min e. Dengê min diêşe. Welê bi sewtekê berz û perîtî min dilê xwe têr rehet nekir li qîriniya navê te. Çi reke şiîr dodoşim ji hewraniyên spîboz ji bona çivîkên çavên te. Xwezî janiya min îmana te ya rewnaq bihewanda. Xwezî berxê ji xeynî te pê ve bi tu fikiran min tama hişê xwe xire nekira. Bêxem min tu li soqulîka xwe bikira û sok bi sok bigeranda. Di şanişînên Nêrgiz û Nesrînan de min devê te bikira zindana zimanê xwe. Lê Xwedê ew wext xelet hatiye xetimkirin. Ez hêmayeke heyama hawaran, di herban de nîşangeha roman, serîgok, çavxwar, zikçiryayî, fermojan ya. Êdî tu dikarî xwe bikujî.